jî vê derê xudan îrade ne. Îrada her gelekê, îrada her miletekê rûmeta wan e, heysiyeta wan e. Îrada gelê Vanê jî rûmeta gelê Vanê ye. Em jî heta dawiyê roja ewil me söz daye vi gelê. Çand ev gelê îrada xwe parastiye. Em jî em ê îrada gelê xwe çi dibe bila bibe, berdelê wê çi dibe bila bibe heta dawiyê em gel gelê xwe ne, em gel îrada gelê xwe ne. Em destûrê hindê nadin ku memurekê bînin danên ser îrada milyonek 200,000 insanan ku diziyan bikin, ku talanan bikin. Em jî mirov in, em jî insan in. Me jî rûmetek heye, me jî heysiyetek heye. Heta dawiyê em ê îrada xwe, demokrasî, edaletê, hukûkê biparêz. Em gelê xwe bawer in. Gelê Vanê her tim berxwedana xwe sekneke dîrokî pêşê xistiye. Vê carê jî gelê me yê Vanê di îrada xwe xudan biderkevît. Em vê gavê ber derê şaredariyê ne. Kom kom bir bir tên gelê me îrada xwe xudan diderkevin. Bangawaziya me bû gelê me ye heqê wan e ku îrada xwe xudan biderkevin, demokrasiyê xudan biderkevin, destûra wan dizan talankeran nekin. Vê derê em benda gelê xwe ne ber derê şaredariyê bên em bi hev re îrada xwe demokrasiyê xudan biderkevin. Ya dî jî bangawaziya me jî ji bo tevayê gelên Tirkiye hene. Ew êrîşene, ew bêhiqûqî, bêedeliyete tenê hember Kurdan nayê kirin. Aynı zamanda hember 85 milyonan tê kirin. Bila ev jî piştevaniya gelê Vanê bikin, gelê Kurd bikin. Hember vê zulmê gel mazlûman lalu me bin, lewra em mazlûm in. Bila piştevaniya me bikin, em hember vê bêhiqûqiyê em ser bikevin.